Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu weselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz Kîtaba Rabbê Alemê, qanûn û nîzam, anayasa, dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê En'am ayet 60. Ka Rabbê Alemê çi ji me re dibêje em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Ve huwellezî ew Allahê ku yeteweffakum billeylî bi şevê rihê we distênê. Wextê ku hûn dikevine xew de Ew jî texlîdekî rih sitandinê ye. Ew Allahê ku bi şevê we dimrênê, rihê we distênê li ber xewê û we ye'lem û dizanê ma cerehtum bin-neharî wa tiştê ku we bi ro we bi dest xistî. Yanî îro bi ro te çi bi dest xist Te yanî te çi kiribê Allah Teala pê dizanê û êvarî jî di xewê de rihê we distênê. Lê ne rih standineke bi timametî go weke li ber mirinê go êdî ji bedenê derkevê. Rih standineke go pişt re dîsa gava hişyar bû ew rihê wî lê vegerê. Suma peyre yeb'esukum fîhî biro dîsa Rihê we li we divegerênê. Ji bo wî çi? Biro. Rihê we li we divegerênê liyuqza ecelun musemma. Ji bo ku ew ecelê ku Allah Teala bi nav kirî, ji bo ku ew ecel timam bibe. Yanî Allah Teala çima biro rihê te dîsel te divegerênê wê rihê me dîsel me divegerênê. Ê Allah Teala niha nexwestiye ku bi timametî Rihê wî derxê bistênê wê hê çiqas wextî dî jî li dinyayê bimênê, ecelê wî yê timam nebûye bi timametê dî rihê wî bi ro dîsa lê divegerênê. Û summa teyra îleyhî mercî'ukum vegera we bi bal Allah Teala ve ya û summa teyra yunebbî'ukum wê Allah Teala roja qiyametê ji we re bêjê bîma kuntum te'melûn bi wa tiştê ku we di dinyayê de we kirî. Yanî we di dinyayê de we çi emel kiribê heger qencî heger xirabî. Yanî heger îman heger kufir. Heger we îman anîbê heger hûn bûbûne kafir. Heger we îtaet û teslîmiyet ji Allah Teala re kiribê, heger we isyanî û bêemriya Allah Teala kiribê, wê cezayê emelê we wê ji we re bêje, wê bidê we. Wa huwel qahiru fewqe îbadîhî. Ev ew Allahê ku qahir e bi ser ebdê xwe, yanî xelebetiyê li ser ebdê xwe têxê, yanî ebdê wî nikarê Zora wî bibe ew li ser ebdê xwe rê qahir e. Ve yursilu aleykum hafazeten Allah Teala hinek melaîketê nobedar dişênê ser we ku emelê we qeyd bikin. Yanî ev melaîket qeyd nekin jî ji xwe Allah Teala pê dizanê. Îhtiyacîya Allah Teala bi qeydkirina va melaîketa nîne. Lê dîsa jî hikmetek tê de heye ku Allah Teala melaîketa hafiz dişênê ser me Heta îza caa ehedekumul mewtu heta çi zemanê ku mirin bi ser yekî ji we de hat, teweffethu rusuluna qasidên me yanî melaîketê rih siteyn wî dimrênin wehum la yuferritûn ewan resûlê me, evan qasidê me, evan melaîketa ti kêmayî û nuqsaniyê nayêxine vî emrê ku em Ji wa re emir dikin. Teqsîratî, kêmayî û nuqsaniyê nayêxinê de. Bê me emrê van resûl û qasida, van melaîketê rihsiteyn. Me emrê wa bi çi kiribê kêmayî û nuqsaniyê nayêxinê de. Summa peyra ruddu îlellahî. Ev mexlûqat wê li Allah Teala wene vegerandin, wê êne ber destê Allah Teala, Mewlahumul Heq, ew mewlayê wa, xwediyê wa yê ku heq e. Çima wê êne ber destê Allah Teala? Ji bo ku cezayê emelê wan bidine wan. Ela lehul hukmu, ela hişyar bin, lehu ji Allah tenê re ya, el hukmu hukumkirin. Hakimiyet, hukumdayin ji Allah tenê re ya, ne ji ti kesî dî re ya. Ve huwe esre'ul hasibîn. Allah ê ku ji hemû kesê hîsab ku dibînin bileztir hîsab dibînê. Hîsab bi mexlûqatê xwe re dibînê. Yanî wê Allah Teala vaqa mexlûqatê xwe bilez wê hesab ji wa bibînê. Yanî hesabê vaqa mexlûqata yanî weke ku bê demeke kin de di demeke hindik de wê hesab bi hemiya re bînê. Qul tu ji wan re bêje ya Muhammed Men yuneccîkum Kî we xilas dike min zulumatîl berrî wel behrî ji wan tarîtiyê bejê û yê behrê yanî wan bela û mosîbetê ku li bejê û li behrê bi ser we de tên. Kî we ji va bela û mosîbeta xilas dike? Ted'ûnehu Hûn hewara xwe digihênin Allah Teala, hûn dua ji Xwedê dikin tezerruen bi eşkereyî jî we xufyeten û bi dizî jî. Hûn bi dizî halo dibêjin, hûn bê le in encane min hazîhî, eger ku Allah Teala me ji vê bela û musîbetê me xilas bike, lenekûnenne mîneşşakirîn, muheqeq em ê bibin ji wayê ku îmanê tênin. Vêga ev kafir jî wextê ku dikevine tengayiyekê de, heger di rêkê de rêwengiya seferê, heger di bejê, heger li behrê, wextê ku gemiyê wa di behrê de li ber pêla diçin û firtone û bahoz û pêl li ser gemiyê wa ve tên, di wê kêlîkê de zanin ku ne Allah Teala wa xilas bike kes nikare wa xilas ke. Hewara xwe digihênin Allah Teala û dibê ku em xilas bibin ya Rabbî tu me xilas bike dibê em ê şikrê te bikin yanî em ê îmanê te bênin. Ka bêje ya Muhammed ji wa bipirse kî we xilas dike? Qul tu bêje Allahu yuneccîkum Allah Teala we xilas dike minha ji van belayê şedaidê di bej û behrê de û we min kullî kerbin û ji her kul û derdê weke vana Allah Teala ê go we xilas dike û summa peyra entum win Piştre piştî xilaskirinê re dîse tuşrîkûna hûn şirîka bi Allah Teala çêdikin. Yanî gelî kafiran wexta ku hûn dikevina tengayiyê de hûn hewara xwe digihînin Allah Teala çi musîbet bê. Lê gava we hûn jê xilas bûn Allah Teala we xilas kir dîse hûn şirîkatiya xwe divegerin hûn dîse şirîka ji Allah re çêdikin Qanûnê Allah Teala hûn qebûl nakin, ziddî qanûnê Allah Teala wan serok û mezin û sultan û padîşah û pêşkêşê xwe yî wan partî û orgut û dewleta hûn ji wan re îtaetê dikin û hûn heqê hakimiyetê û yonetimê û qanûnçêkirinê hûn didine wan însanan. Qul tu bibêje huwel qadiru Ew Allahê ku hêz û qeweta wî heye. Qeweta wî Allah Teala heye ala li ser en yeb'ase aleykum ezaben. Allah Teala karê ezabekî bi ser we de bişênê. Min fewqîkum ji ser we ve yanî ji asîmana jî karê ezabekî bi ser we de bişênê. Ew min tehtî erculîkum yanî ji bin lingê we ve yanî erdê di bin we ve Noq bike yanî erdhej û deprem û zelzela çêke we di erdê de noq bike. Allah Teala karê wilo jî bike. Ew yan jî yelbîsekum şî'en we pev bêxê. Yanî bike ku hûn bibine firqe firqa û hûn pev bikevin. Yanî wextê ku hûn şirîka ji min re çêkin. Mêzine ev zeh muhîm e gelê temaşevanan guhê xwe bidinê de. Wextê ku hûn şirîka ji min re çêkin, yanî hûn qanûna min qebûl nekin, ziddî vê qanûnê, ziddî vê anayasayê hûn qanûn û nîzam nedin çêkin, li pey serok û mezin de hûn herin, heqê hakimiyetê ji xeyrî hin Allah Teala hûn bidin hinek însan na. Allah Teala yan wê ji ezmane de bela bi ser we de şênê, yan ji erdê û yan jî we we bi xwe bi xwe berê hevdû bidê. We bi xwe bi xwe berê hevdû bidê. Ma niha ne wilo ye. Va dewletê Rojhilata Navîn qanûnê Allah Teala qebûl nekirin. Çûn zidî qanûnê Allah Teala ji Ewropayê ji nav kafira layiqliq û demokrasî, komûnîzm, sosyalîzmiya wan anîn. Û her dewletekê de bi seda partî çêbûna, qanûnê Allah Teala, hakimiyeta Allah Teala qebûl nakin, zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzam çêkirin, Allah Teala jî ji ezmana jî bela dişênê, ji erdê jî dişênê û em xwe bi xwe em berdane nav hev de. Kî karibê bikê? Fitna me, bela me ji ber lingê me Allah Teala da me. Ev cezayê wê ye. Fehmû gelî temaşevanan. Ve yuzîqa ba'zakum ba'sa ba'zin. Wê Allah Teala bela hineka bi we hineka bide zewqkirin û tehmkirin. Yanî bela me wê bigihê hineka ya hineka wê gihêjê me. Yanî wê me musalatî ser hineka kê, wê hineka musalatî ser serê me bikê. Em ê zulmên hineka bikin, hinekê zulmên me bikin, kî karibê bikê? Ha eynî niha wilo çêbûye. Divê ku em çi bikin naxwe? Em îbret bistênin. Em va qanûnê Ewropayê, qanûnê kafira, hakimiyeta milet ji nav xwe bavêjin. Em hakimiyeta Allah Teala qebûl bikin. Qanûna Allah Teala, şerîeta Allah Teala di nav xwe de bikine hakim. Qanûnê Ewropayê em bavêjin, di nav çavê waxin. Layiqliqa wa, demokrasiya wa, komûnîzmiya wa, sosyalîzmiya wa. Û em ji bin emr û fermanê kafira derkevin, ji binê NATO û Birleşmiş Milletler wa derkevin. Em kafira filah û Yehûdiya nekine serok û mezinê xwe. İnşallah wê Allah Teala li me werê rehmê. Lê walla ku em xweyiyê vê bin wê belayê hê meztir jî wê êne serê me. Unzur ya Muhammed mêzêne keyfe nusarriful ayati ka mêzêne bê em ayetê xwe çawa beyan dikin ji we re. Leallehum yefqehun hêvî heye ku ji xwe re fehm bikin. Em vaqa ayeta ji we re dibêjin da ku fehm bikin. Lê mixabin hê jî em fêhm nakin. Ve kezzebe bihî qewmuka qewmê te ev ayetên me, ev kîtaba me, ev Qur'ana me, ev anayasa me li firê qulibandin, red kirin, înkar kirin û hal û hal ve huvel heq û ev kîtab jî heq e. Qul dibêje ya Muhammed lestu aleykum bi wekîl ez ne wekîl im, ne hafizê ser we me. Wezîfa min ew e ku ez ji we re bêjim. Ez ê ji we re bêjim îdî hûn dixwazin qebûl bikin, hûn dixwazin qebûl nekin. Lî kullî nebe'in musteqerrun ji her xeberekê re wextekî wê heye. Her xebera ku me daya Me gotî heta wextê wê werê. Go wextê wê hata wê qewmê. Mana vê çi ya? Yanî heta zemanê ezab werê em ê ezabê we dine we. Her xeberekê, her gotineke me wextekî wê heye. Heta ew wextê wê newê naqewimê. Ev tehdîdek e. Yanî Allah Teala wa tehdîd dike. Heta ku ezab werê. Ve sewfe te'lemûn, ew hûn ê peyre ji xwe re zanibin. Yanî dibê pane va em hilqas kafirtiyê dikin jî pa çima bela nayêne serê me. Ya Xwedê Teala dibê hê wextê wê nehatiya. Me gotiye filan wextî. Piştî hilqas wextî re em ê ezab bidine we. Heta ew wext newê ezab ser we de nayê. Dîsa ya Muhammed. Wezerî. bike. Na, mesele qevast. Ve îza raeyte wexta ku te dît gelî Mislimanan. Allah Teala ji pêxember re dibêje lê ji me hemû re dibêje. Wextê ku we dît Ellezîne wan kesê yexûzûne fî ayatîna ew ê ku xwe noq kirine di ayetê me de henekê xwe bi wa dikin, wan înkar dikin, wan red dikin, henek û tinazê xwe pê dikin, wextê ku we wan dît ev kafirê ku ayetê me, qanûn û şerîeta me henek û tinazê xwe pê dikin, red dikin, înkar dikin, fe'ariz anhum berê xwe ji wan biguherînin. Yanî wek komek însan we dît ku va li wê dirê henek û tinazê xwe bi ayetê Allah Teala dikin. Ayetê Allah Teala kîtab û qanûn û nîzama Allah Teala red dikin, înkar dikin. Wextê ku te wa dît berê xwe ji wa vegerêne heta yexûzû fî hedîsin xeyrihî heta ku xwe berdin îştexalî ke dinê de. Yanî ku civata wa ew civat bê li cem wa ne nûr e. Heta ku civata xwe biguherînin. Ve îmma yunsiyenneke şeytanu heger şeytan te da ji bîr kirin û tu rûniştî. Te xwe ji bîra kir û tu rûniştî. Fela teq'ud ba'de zîkra piştî ku hate bîra te ne nûr a. Ma'el qewmi zalimîn qewmê zalim re ne nûr a. Mane wê çi ya? Yanî ew qewmê go Henekê xwe bi ayetê me dikin, kîtaba me, şerîeta me, qanûna me red dikin, înkar dikin, evane dibê zalim in. Wextê ku tu bi wan re rûnê, tu jî dibê weke wan, bi wan re nenûra. Bi qewmê zalim re nenûra. Nexwe zalim kî ne? Çiqa kesê ku ayetên Allah Teala, kîtaba Allah Teala, şerîet û qanûna Allah Teala henek û tinazê xwe pê bike, red bike û înkar bike, bibe kafirê pê, ewana zalim in, divê ku em wan zaliman re nenûrin. Tu rûniştî, hate bîra te rabe ser xwe. De êdî niha em li mala xwe rûniştîna, ev qenalê televîzyonê, ev qenalê TikTokê û Facebookê, tu dimêzênê Der tên wa programa de, wa filîma, wa pro eşten wa tiyatro, di waqa filîmê xwe de, di waqa dîzî filîmê xwe de, di wa siyaset meydanê xwe de, di wa programê xwe yê siyasî de, ewan siyasetmedara, ewan partiya, ewa qezeteciya, wan profesora, wan şerqîcî û sanatçî û mankêna wê derkevin, wê henek û tinazê xwe zimandirêjayiya îslamê wê bikin û di va TikToka de divê ku em Li qenala wan temaşe nekin, em ware nenûrin. Watê ku tu guh li wan pehn bikê, tu jî dibê weke wan. Wa ma alellezîne yetteqûne min hîsabihim min şeyin. Kesê ku ji Allah Teala bitirsê, ti hesabê gunhê wan nayê ji te re. Yanî piştî ku tu teqwayî Allah Teala bikê, yanî tu bare nenûrê û tu ji qanûna Allah Teala re tî teslîm bê, tu hesabê wa yanî gunhê wa ji te re nayê. Welakin zîkra, lakin ku tu rûniştî jî divê ku tu waaz û şîreta li wa bikê. Yanî li wê civatê ya nenûra ya ku tu rûniştî divê ku tu ji wa re waaz û şîreta bikê. Û tu teblîxê ji wan re bikê, leallehum yetteqûn, hêvî heye ku ew jî teqwayî Allah Teala bikin û xwe noq nekin di ayetê Allah Teala de henek û tinazê xwe pê nekin. Belê gelî temaşevanan, guhana em hene civatekê. Got vaye di wê civatê de henek û tinazê xwe bi me û dê û bavê me û malbata me dikin. Kirine yanî malbata me kirine pêkenok. Henekê xwe dikin, bêbextiya li wa dikin, îftîra li wa dikin. Yanî qilî li ser wa çêkirine, şerqî li ser wa çêkirina û êdî qet tiqtiqa civatê û henekê xwe bi dê û bavê me dikin. Gelo em ê li wê civatê rûnin an nenûrin? Em nanûrin. Em rûnin jî em ê ware şer bikin. Yan em ware nanûrin, yan em li wê civatê mêne em ê ware şer kin em qebûl nakin. Ya hûn çawa hûn dev tabêjina malbata min û dê û bavê min em ê bixeydin. Yan yek kilamekê şerqiyekê çêke di wê kilam û şerqiya xwe de zimandirêjaya malbata te û dê û bavê te û zarwê te û jina te bikê tê qebûl ki yan na? Te qebûl nakê, tu wê şerqiyê temaşe nakê. Qilîbekê, vîdokê çêkin li ser malbata te, li ser dêwbavê te, henek û tinaz û îftîra û bêbextiya bikin lê zehf tiştekî kenok e. Tê wê vîdeoyê carê temaşe bike tê li berê bikenê yan na. Em nakinin, em qebûl nakin. Yê ku ew vîdeo çêkiriye em ê pê re şer bikin, em ê neyartî û dijminayiya wî bikin. Lê çima evan di va TikToka de va fenomena, va sanatçî û şerqîciya, va siyasetmedar û va partiya zimandirêjaya dînê me dikin, zimandirêjaya îslamê dikin, zimandirêjaya Allah Teala dikin, zimandirêjaya pêxemberê îslamê dikin, zimandirêjaya Quranê, kîtaba Allah Teala dikin, her tiştê ku Allah Teala heram kiriye henek û tinazê xwe pê dikin, her tişta ku Allah Teala emir kiriye henek û tinazê xwe pê dikin. Çima em li ber dîzî fîlmiyê wana em dikenin? Çima em li programê wa temaşe dikin? Çima em li şerqî û kilamê wa dimêzênin? Allah Teala zina, îçkî, çîplaqbûn, rûtbûn û tazîbûn, fehşiyatî heram kiriye. Evan şerqî û kilama, va stran û govenda hemû jî Teşwîqa li ser heramî û guneha ya. Çima em di telefona xwe de û di ereba xwe de û di televîzyona xwe de û di mala xwe de 24 saet em li wan kilama guhdarî dikin? Ka bila ew kilam li ser dê û bavê te bê. Henek û tinazê xwe bi dê û bavê te bike. Bila ana sanatçî kîjvayê ku hûn hej wa dikin. Ew sanatçî bila şerqiyekê kilamekê li ser dê û bavê we çêke û dew bavêjê dê û bavê we. Qilîbekê, vîdokê çêke û henekê xwe bi dê û bavê we bike. Ka bê ma hûn ê çi bikin? Lê hûn dimêzênin vaya heqaretê li îslamê dikin. Tiştê ku îslamê heram kiriye reklam dikin. Ya dev ji dê û bavê xwe berda got dev bavê jê partiya te tu wî sanatçî wî şerqîcî wê filîmê wê qilîbê tu guhdarî nakê. Tê jê a dimêne got bavê jê partiya te ya got tu terefdarê wê. Lê çima dev te avêje ew partî û ew qat tişt Dev tavêjine dînê me, em 24 saete di mala xwe de wa televîzyona, wa şerqîciya, wa sînemaciya, wa programa em guhdarî dikin û temaşe dikin. Evanê ku pîsîtiyê, fehşatiyê di va TikToka de va fenomena dikin, 24 saeta xirabiyê bela dikin, tu dimêjênê bi milyona, deh milyon, 20 milyon însan taqîbçiyê wan in, wa dişopênin. A naxwe em li ser dînê xwe naxeydin. Lê em li ser xwe û nefsa xwe û dê û bavê xwe dixeydin. Heta ku hejêkirina Allah Teala û Resûlê wî nêye ne ser hejêkirina hemû însana re û ne ser hejêkirina me hemûa re bê, îmana me çênabe. Em ser xwe dînê xwe naxeydin lê em ser xwe dixeydin. Fehmû gelê temaşevanan. Em ê li vê dirê dersa xwe bi dawî bikin bê di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê.